Binerin heja, hun bixêr û xweşî hatin malpera filozofyayê. Mala we aba ku hûn medşopînin û bala xwe didin kar û xebatên me. Di vê vîdeoyê de ez ê bi awayekî sade û zelal hînweriya perwerdehiyê a Platon ravelî û hêjayan bikim. Bandêr û sazûmana siteyê a Platon xwe dispêre xwezayê, bi taybetî jî xwezaya cîhana mirovê. Sofîstên yewlana kevnare jî li ser vê mijarê mîna Platon fikirîne û lihevhatin û guncaniya sazûmana siteyê û xwezayê parastine. Her wiha gotine ku sazûmana siteyê divê li gor sazûmana xwezayê were verastkirin. Çimkî li gor dîtin û dinyabîniya sofîstan xweza, xwediyê sistemekî taybet e û di vê sistemê de hêzdar serwerin. Xwediyê mafê hukümraniyê ne û herdem zordestiyê lê yên jar dikin. Lewma jî heqî û edalet li xwezayê peyda nabin û vedîtinin niştecihên siteyê ne. Di vê xalê de Platon mîna sofîstan nafikire. Çimkî teva Platon dibêje xweza, meqsida wî ne ew xwezaya ku sofîst behsê dikine. Xwezaya ku Platon qala wê dike, xwezaya xweyekirî nîne, mebesta wî îdea bixwe ne. Lewra ji bo Platon cîhana girîng a îdeayê ye, cîhana rastaqîn jî ew cîhan e. Çavkaniya wê romana filozofên sofîst ku dixwestin ji bo siteyê bikar bihênin, sazûmana xwezayê a tekoşer bixwebû. Heçî Platonê xwezayê ne wekî tiştekî xweyekirî, lê wekî tiştekî ramanî an jî bibêjin îdea fikiriye û edaletê mîna îdeaya herî gewrement an jî bibêjin raser dîtiye. Bi vê dîtina xwe re jî edaletê kiriye perçeyekî avahiya xwezayê. Her wiha gotiye ku mînaqekî baş a sazûmana îdeal li ezmên heye û sazûmana asîmanê ji bo serarastkirina sazûman û pergala siteyê jî dikare were bikaranîn. Li gor nêrîna Platon, zanyariya îdeayan ya sazûmana rast û durust ji zayînê ve li cem mirovan heye û lewma jî berê mirovan berêvajiya gotinên sofîstan ku digotin tekoşînek xedar li ser kar e, ber bi rastî, edalet û fazîletê ve ye. Zanyariya prensîpên sîteya dadwer û rastko ji xwe li cem mirovan ji zayînê ve heye. Lêbelê zanyariyên ku li cem mirovan ji roja zayînê ve hene, ancak bi rêbaza diyalektikê dikarin werin bikaranîn yan jî têgihiştin. Em dibînin ku di vê xalê de pirsgirêka sazûmana siteyê vediguhere pirsgirêka perwerdekirina ruhê mirovî û fêrkirina rêgeha gihîştina heqîqeta raser ku ew jî ancak birêya mirovên têgihiştî û kamil dikare pêk were. Ew mirov jî ew kesên ku têgihiştine zanyariya îdeayan. Ji bo vê yekê ku taybetiya esasî a dewleta Platon perwerdehî ye. Saziyekê perwerdehiyê a mezin ku welatiyên xwe ji hêla ehlaqê ve dixwaze gelekî baş perwerde bike, dibe pêdiviyekê jeneger. Di nav filozofan de kesê ku carê yekem perwerdekirina ciwan û navserêyan parastiye bêyî guman Platon e. Li gor dîtina Platon di her tiştî de a girîng destpêk e. Ji bo rêveberiya siteyê jî destpêka herî baş perwerdehî ye. Ji aslên hêsan ber bi aslên tevlîhev û dijwar ve perwerdekirina mirovan mîna qanûnên xwezayê dê rê li ber rêveberiya siteyê vekin. Mînaqên bi vî rengî jî nîşanî me didin ku di feraseta sazûmana siteyê a Platonê de rola perwerdehiyê gelekî mezin û girîng e. Li gor baweriya Platon tiştê li cîhana xweyakirî heta ji destê wan tê îdeayên xwe bi awayekî xwezayî pêk dihînin û vê yekê li gor rewşa xwe dikin. Darek nikare îdeaya xwe ji îdeayan çêtir pêk bihîne. Tiştekî wiha dûrî aqil e. Lê li cem şexsan û civakan pêkhatina îdeayan naşibe pêkhatina îdeayên di xwezayê de. Lewma jî ji bo ku îdea bikaribe li cem şexsan û civakê xwe bide der û pêk were, pêdivî bi perwerdehiyekê baş û ji diyayî heye. Ancak wê demê îdea dikare derk bikeve holê. Mirovek heke ji zayîna xwe ve filozof û mirovekî baş be jî divê bi awayekî ji diyayî perwerde bibe. Heke perwerde nebe, ev yek dikare ji bo siteyê xeteriyên mezin jî derxe holê. Armanca perwerdehiyê ferkirina başî, rindî û ji holêrakirina xirabiya ye. Di encama vê proseyê de jî
ew dibin xwedan aqilekî kêrdar ku dê ew aqil jî paraskariya stê bike. Platon aqil wekî sebebê hemû sistemên mirovî dibîne û li gor nêrîna wî armanca perwerdehiyê jî fêrkirina bikaranîna rast a aqlê mirovî ye. Di berhama dewletê a Platonî de bernameyekî berfireh a perwerdehiyê hatiye nîşandan ku li gor wê bernameyê perwerdehiya zarokan di malzarokê de dest pê dike û heta ku mirov navserî dibin bi awayekî şidiyayî perwerdehî berdewam dike. Hê di temenekî gelek biçûk de xelk zarokên xwe teslîmê saziyên dewletê yên perwerdehiyê dikin. Li wan saziyan bi çîrokan dest bi perwerdehiyê dikin û zarok fêrî bedenparêziyê dibin. Piştre mijarên fêrkirina îdeaya başiyê dest pê dike û demekî dirêj wisa berdewam dike. Di nav zarokan de hejmarek gelek kêm xwe digihînin asta zanînên pirtexlît û lewma jî zarokên ku derbasî asta an jî min bêjin dereceya perwerdehiya diyalektikî dibin gelekî kêm in ku ew jî ji xwe ji zayîna xwe ve xwediyê berhemendiya fîlozofiyê ne. Di dewleta xwe de Platon dîsa gotiye ku divê welatî bi awayekî teqes xwe baş fêrî sê cûre zanînan bikin, ew jî hesab û zanîniyên aritmatîkî, geometrî û stêrnasî ne. Ev sê cûreyên zanînê dê mirovan ji zanînên demdemî rizgar bikin û berê wan bidin zanînên heyînên xwedayî. Ji ber vê yekê jî ji bo çalakiyên diyalektîkê ev sê cûre zanînî wekî bernameyekî pêşîn hatine pejirandin. Çawa ku perwerdehî ji bo ewlehiya stê destpêkekê rast be, müzik jî perwerdehiyê ji bo perwerdehiyê destpêkekê rast e û di ciyê xwe de ye. Platon dibêje beden bi bedenparêzî û bi reqsê, ruh jî ancak bi müzîkê dikare perwerde bibe. Armanca perwerdehiya müzîkê jî lêhevanîna aqil û ruhê mirovî ye. Platon bi vî awayî di navbera sazomana siteyê û müzîkê de tekilîkî xurt ava kiriye. Armanca perwerdehiya müzîkê ya welatiyan lêhevanîna aqil û ruhê mirovî ye. Perwerdehiya müzîkê dê qanûn û sazomanê bike taybetiyekî xweser a welatiyan. Lewre li gor Platon herî zêde tesîra müzîkê li ser giyana mirovî heye ji ber ku di müzîkê de aheng û guncantiyek li ser kar e. Her wiha müzik temînata rekûpekiya siteyê jî û divê navbedarên siteyê bala xwe baş bidin müzîkê. Lewre bêrûmetiya li hemberî qanûnan bi müzîkê dest pê dike û ji wir jî xwe berde nav kevneşopiyên civakê. Her wiha ji wir jî tesîrê li tekiliyê mirovî dike û ya herî dawî jî di qanûnan de xwe dide der. Di vê xalê de divê meriv bibêje ku binyada giringiya müzîkê felsefeya Pisagorparêz e. Li gor nêrîna Pisagorparêzan li gerdûnê ahengekê harmonîk heye. Qanûnên harmoniya müzîkê bi qanûnên xwezayê re di nav tekiliyekî xurt de ne û müzik dibe sebebê lihevkirina sazomana gerdûnê û mirovan. û müzîkê mîna hezekî mezin hesibandine. Platon jî dibin tesîra nêrînên wan de maye û harmoniyekî mezin di müzîkê de dîtiye û xwestiye ku birêya müzîkê ruhê mirovî û sazomana siteyê li hev bîne. Axirî meriv dikare bibêje ku di felsefeya perwerdehiyê ya Platonî de ji bo stê destpêka herî baş perwerdehî û ji bo perwerdehiyê jî gava pêşîn a herî baş müzik e. Bi qasî müzîkê tu tişt tesîrê li ruhê mirovî nake û müzik ji bo bandêr û sazomana siteyê û parastina wê amûrekî sûdmend û giring e.